Kempa Domîz du ya penaberên Sûrî ji bin xîvetan rizgar bûn û nûke her xêzanek bû xudanê xwe du jûran û dîsan pêdiviyên tenduristî. Penaberên Sûrî kêf xweşiya xwe derbirin bo avakirina xaniyan bo wan li kempê. Xwedê em kêfxweş in ji ber em ji kona xelas bûn, ji xeymam xelas bûn, ji ber baranê û tozê û icacê ana gelekî baş û lo xanî ji me re ava kirin. Em û biçikê xwe tê de nin û siheta wa xweş, mala wa ava. Spasiya hemî minazama dikim ê ku bi me re teebîn. Bi rastî eva du sal û hinek e ku me qaîde ba wergirt li vê dirkê. Berê bi rastî baran bû û serma bû yanî. Yanî zor piçkî xirab bû bi rastî. Ji ber ku yanî him jê ji tirsa ji kehrebê bû, him jê ji baranê bû, him jê yanî xeyma ne weke berê tewzî dibû li ser xelkê. Bi rastî em spasiya vê minezema ku alîkarî bi me re kirî. Hatin em ji vê rewşê derxistin û elhemdullah niha noka rewşa baş bûa û em bo xwe ava dikin û bi alîkariya minezemê û îdara kampê. Û gelkê kêfa me hate. Got em ji bin kona derketin em hatin ketin bi xaniya de. Taban jiyan gelekê yanî ferq e. Niqaba kona û niqaba xaniya. Niha em şên yanî heyatê diristayî yanî em bijîn ji xwe re. Û ez spasiya munezema dikim û alîkariya mudîrê kampa hemûçka ê ku misaeda me kirî û bi vî şixulî rabî. Endazyarê serperiştê vî projeyî da xuya kirin ku li vê kempê bûne xudanên xwe xaniyan li cihê xîvetan. Ji layê Bordê Karûbarên Mirovayetî Duhok digel hevkarî digel Minazama Human Appeal rabûn bi avakirina 131 xîveta li vê kempê, ew jî ji bo dabînkirina du jora her xêzanekê. Em rabûn bi dabeşkirina 640 bloka her xêzanekê digel 23 kîsên çimentoyê û sê mikeebên remlê û her wisa kujmekê parey bo pitir harîkarî ji bo avakirina van du jora û bi vî şêweyî em şiyan textiyê bikin vê kempê 131 xîveta kene xanî bo û her xêzanekê du jora bo avakin. Ev e kempa Domîz du ye ya penaberên Sûrî. Ji xîvetan îroke her xêzanek bo xudanê xwe du jûrên xaniyan. We ji metirsiya sarma û baranê û dîsan germa havînê rizgar bûn. Selam Balayî, Dengê Amerîka, Kempa Domîz du, Duhok.